Malûm qetlîama Helebçê meselekî pir acî bû, pir dilşewat bû ku sebî û pîrek û însanê medenî, însanê sîfîl bi kîmyasalê hatin kuştin. Tabî ummeta îslamî gere van tişta, van hadîsa ji bîr nekin. Me elesef wek Helebçê îro li ser riyê erdê nav alema îslam de li Sûrî, heta li Misirê, li Yemenê, li Iraqê li pir ciya dewam dikin. Tevvekî jî ji misilmanan tên kuştin. Ev sebebê qetlîama van misilmanan kî ne? Di nêrî tevekî pîçika Birleşmiş Milletler re tê de heye. Îro di Birleşmiş Milletler de dewletê sosyalîzm û sê dewletê xiristiyan emperyalîzm bûne yek û tev jî neyarê îslamê ne û tevekî îtîfaqa xwe kirine yek li ku derê misilman bê kuştin pîçiya wan tê de heye xusen Amerîka. Mesela Amerîka car heye mesela van Birleşmiş Milletler jî xwe tev bi xwe ve baxlemîş kiriye. Amerîka mesela îro li ku derê ji bo menfîeta xwe însana bi hev de kuştin, çewkan li Sûriye de milyûnkî însan hatin kuştin. Pirî jî sêfîl sebî pîrek dinêrî ku Birleşmiş Milletler bixwazin karin du roda sê roda vê qetlîamê bidin sekinandin. Maalesef dixwazin ji bo ku êk bên kuştin, êk dikujin, ê tê kuştin tev misilman. Temamî dixwazin ji bo xatirê ji xwe re qereqola dewleta çêkin pê nêçîra misilmana bikin. Ji ber wî haweyî gere ev alimê îslamê, gere ev ummeta îslamî wehdet û bîrlix û beraberlix nabêna xwe da çêbike. Wehdeta ummeta îslamî jî bi alimê îslamê ye. Ev tev sornê yanî mesûlê ji vê keşmekeşê, ji vê îxtilafê, ji vê qetl û qîtalê alim in. Çimkî alim wextê îtîfaqa xwe bikin yek, yanî misilman însanê amî jî bi xebera alima dikin. Wexta ku ulemayê îslamî îtîfaq bikin ev tişt zulm e, heram e û ummeta îslamî gere bibe yek, li qarşî kufrê micadele bike, xusen li qarşî Amerîka îro ku bîye menbea fîtinê, bîye serê fîtinê Amerîkayê, gere li qarşî Amerîka bi tûn misilmanên dinyayê û bi teşwîqa alima, bi îtîfaqa alima li qarşî Amerîka rabin ku vê fîtina ku dixwaze di Orta Doğu de, nav alema îslamî de, li her teref memleketê îslamê de ku vê qetl û qîtal û xweyînrêtinê yanî dibe sebeb, Gere alema îslam û pêşkêşiya alima li qarşî vî tiştî rabin. Wextê ku ranebin alim vî wezîfê nekin mesûl in. Wexta ku bera alim jî di rêya pêxember de bin. Li ser rêya pêxember bin. Bi hev re îtîfaq bikin. Zulm çi ye, edalet çi ye? Îslam çi ye, kufr çi ye? Li qarşî zulmê, li qarşî kufrê rabin. Ew ê ev derdê mislimana wê hel bibe û ê misliman xelas bibin û ê misliman ezîz bibin. Sebebê ku a nav alema îslam bi tûn millet, bi tûn alim ketine zilletê. Sebeb wî li dû kitaba Rebbê xwe, li dû rêya pêxemberê xwe neçûne û ew dayên dû hukema a dû zalima îro mesela em dinêrin ha pir alimê îslamî hene heta mesela melîkê van melîkê ereba tev dayên dû Amerîka û dane hinka dû daye dû Rûsya û mesela Rûs û Amerîka wan berî hev didin û û mesela diçin ji bo ku milkiyeta wan zebt kirin. Binê Saddam zalim kî bi qetlîama Helebçê Saddam kir. Ê ku teqwiya Saddam dikir kî bû? Amerîka bû. Ewilî wî teyîd kir, teqwiye kir, wî zalim kir, wî har kir, wî dîn kir. Pê misilmanan Helebçê 5000 misilman bi kîmyasayê da kuştin. Paşê îca ji bo xatirê ku milkiyeta Iraqê ji xwe zeft bike, rabû binê Saddam îdam kir, hat ji miletê Iraqê re got min we ji zilma Saddam xelas kirin. Ê ku Saddam kir zalim gon bû. Îro binê menfîeta Iraqê, petrola Iraqê teve ew dixwe. Îro li ser Sûrî jî ev oyun tê lêskandin. Amerîka binê milyonkî însan li Sûrî hatiye da kuştin mesela Birleşmiş Milletler kan di rokî de bidin sekinandin. A ji bo xatirê ku wan bi hev bide kuştin were topraxê Sûrî. Heta werin Tirkiyê, heta mesela Îranê, heta bi tûva melkiyeta Îslamê petrol û me'denê ku di vî memleketî hene ji bo menfîeta xwe Xweyna misilmana ya sebîya ya pîreka dirêjin dilê wan jî naşewite. Miletê misilman, ummeta îslamî xusen alimê îslamê gere vê ummetê bigîne hev, wehdeta wan bikin yek û li qarşî zalima li qarşî Amerîka rabin. Ê ku ji zalima re dengê xwe neke, zulm bê kirin, însankî sikût bike û jî wê ortaxê wê roja Qiyametê wî hîsabî bide Xweda. Pêxemberê me dibê, aleyhî selatû weselam, dê men asbehe we lem yehteme bî umûrîl mislîmîne feleyse bî mislîmîn. Yekî ku şeveq lê bide û bi derdê mislimanan neyêşe ew ne misliman e. Îro mesela ji Helebçê bigire heta tarîxa dinyayê de van qetliamê ewa ku ji heta tarîxê de çêbûne heta îro xizan vê ummeta îslamî dibê ortaxo de tev zulm û qetl û qîtal û kuştin û ya sebiyeyê tevî misliman tê kuştin û ê ku dibîn tev quweta Van e'zayê Birleşmiş Milletler tê kuştin. Îca ya Rabbî tu wehdet bikî bikî navbîna vê ummeta Îslamî, tu alimê Îslamê hişyar bikî.